Gelî temaşevanên hêja em hatine Diyarbekir Amedê mizgefta mezin jê re dibêjin. Ciyek dîrokî ye. Me xwest em van dîmenên xweş bi we re jî parve bikin. Ez hêvî dikim hûn ê jî biecibînin. Ê ku nedîtine em dibêjin kerem kin werin ev ciyê dîrokî û xweş û sipehî bibînin. Ava Xalê Hecîkî li vir rûniştiye. Em dixwazin kamerayê bînin ser wî. Belkî ji me re çend kelema bike. Selam aleykum Xalê Hecî. Maşallah. Tu çawan î? Tu baş î? Wala xweşa te. Duruma te baş e? Ê wala te baş e. Yaşê me çêbûye em parî da rehet dibin em nikarin li piya bisekinin. Extiyarî zor e. Lê çawa lê gûj namîne qewet namîne di me de. Xwedê alîkar be. Amîn Xwedê ji te re. Navê te çi ye Xalê Hecî? Ahmed e navê min. Ahmed. Tu ji kur î? Ez Qulpî me. Ji kîjan gundî? Qulpî me ma li vira dimînim. Ê ez ji Qulpê ji Dûderya me gundê Mala Şêx. Belê. Gundê Mala Şêx. Ez ji wê derê me ema em ana li vira 35 sal e em li vira. Ser çawa re Xwedê ji we razî be. Te wa difikirî tefekur dikir min got hela ez werim ba Xalê Hecî belkî bi me re tiştna parve bike tişkî ji me re bêjî. Divê pirsê bike ji kalê ketî xortê geriyayî. Belê. Îcar de ana kesên de bi gotina kalê ketî jî pir nakin. Belê. Feqet dîsa camê hene dikin. Belê. Camê hene bi gotina kalê ketî jî dikin yani. Belê. Îcar dem ana hela hazir be li mêja esrê ez axa xwe digînim bira cuma. Ez dibêm tu jî êdî ji kalê ketiye tê hesabê mere dikare pirsa ji we jî bike. Nawala ez ji kalê ketî tê min wextê me yaşê me wira 74 a. Belê. Ez 50 doğumlî me ez şura. Belê. Em li kalê ketî tên hesabê. Îcar te ji vî emrê xwe çi fehm kir wa te 70 salî boran Xalê Hecî çawa çû vî zemanî? Wele de gava xweş bûye xweş bûye û gava ne xweş bûye jî ne xweş bûye. Erê. Yanê xweska her gav xweşî derbas bibiya baş bû. Belê. Ê ka her zeman xweşî jî para meriva nakeve. Para meriv nakeve. Belê. Ya gava dinê jî me sevî tişta got tekrar em bibêjin jî me gava dinê got yanê. Belê. Ev gava xeberdana me gava dinê qeyd biye herhalde. Belê. Xeberdan qeyd dibe ana. Yani ava dinê berê A berê kîjan? Çend deqe berê te dî min got bê xebat nabe. Erê bê xebat nabe rast e. Ew jî qeyd bû herhal ewa berê ha. Belê qeyd bû. Erê erê. Gerekî meriv ji dinyayê re jî bixebite ji axiretê re jî. Heydiya bi hev re miqabil in heydî. Bê her diya jî nabe. Îro meriv heye li ba te rûdinî divê bişixule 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 tu çi îşî dikî gava Tu bivê ez îşkî dewletê de me îşkî pîs da me jî divê temam îşê te saxlem bû. Behsa axiretê nake. Ema axiret jî lazim e. Yani li mêj rojî li dînî dînî gereke meriv ya jî bike yani. Bê wî jî di riya xwedî jî nabe yani. Îro milet milet li helal û heramiyê dirêne li gorî te. Welahî heman heman lê nanhêrin. Heman heman lê nanhêrin. Îro tu yekî dipirsî. Te divê kurê te çi îşî dike, divê mesele wele ketiye îşkî dewletê. Tu tev didî mesele îcabinde ya ciyê reqiyê de dişixule ya ciyê araqê de dişixule lê heram. Belê. Yalnız maaşî temam e, maaşî siper maaş e. Divê temam baba îşî te were siper. Nabêje kuro Ka dîndar e, ehlê mêjê ye. Ciyê ku te şixule heram e biyanê, perî heram e. Em qewê de nakin. Ê berê berê jî wiha bû ma? Ê berê de her hal de wiha bû. Na na berê ka wextê ku diçûn mesela bên yekî dixwestin nedigot hema bira ehlê taetê be mêjê be. Walahi hema Ya berê jî wisa bû. Berê de hema hatiye gotin Diyarbekir de divê yek çû qîza yekî xwest. Îca got kurê te çi çi îşî dike? Got kurê min ê nevê xiristiyan e. Lawik xiristiyan e ev yanê eke. Îca got gore kurê min îş daye. Memûr e yanê. Belê. Dişixule. Belê. Îca got wexta ku zewicî tabî de belî bû paşê tey bisilman sinetkirî ne file ne sinetkirî ne. Belê. Di wê de ewkayî derket derve, poxî derket derve. Îca got çû bavê lawikê re got tu teqe nedigot ku em xiristiyan in, kurê me file ye. Got wa ew pirs min nekir. Got got çi îşî dike? Min jî got wela tu îşê dewletê de ye, memûr e. Got em ê pirsa kir min jî vê cewaba da. We negot ku ez te re bêjim hûn xiristiyan in, misilman in, we vê pirsa kir. Belê. Gola me nekiriye. Vê şû çawa dibe ez jî baş nizanim. Belê. Bes e. Ê Xwedê ji te razî be apê Ecî mala te ava be. Apê. Ji bûna van gotinê te xweş te me re parve kir. Çikî heye dawî ku tu ji me re bêjî? Na wela çikî ku ez bibêjim tune ye. Ê Xwedê ji te razî be mala te ava be.